Musa rabêjin ku divê hûn cîhaneke mîna di hundirê wê de dijîn ji xwe re ava bikin. Hûn ê ji ku dest pê bikin? Ew ê pêdiviya we bi mirovan, wesayîtan, xaniyan, ajalan, daran û bi gelek tiştên din hebe. Lêbelê heke li gel we çend cûreyên atomî yên cuda hebûya, hûn ê karibûna vanan û gelek zêdetir tişt jî ava bikirina. Hûn ê karibûna atoman bi cûreyên cuda bigihînin hev. Atom ew xela bingehîn û biçûk a hemû tiştên li deridora me diafirîne. Mirov matmayî dimîne ku ji mereke hetanê keştiyeke okyanusan her tişt ji atoman çêdibe. Lê ev teqez rast e. Ka bên em ji nêzîktir ve lê binêrin. Atom çi ye? Hemû tiştan parçe bikin û hûndê di hundirê wê de tiştekî biçûktir bibînin. Di hundirê erebeyan de motor, di hundirê sêvan de maşot, di hundirê mirovan de dil û pişik, di hundirê pêdîstokan de jî pembo heye. Lê heke tu berdewam bikî ew dê çi be? Heke hûn parçekirina tiştan bidomînin, hûn dê herî dawî bibînin ku hemû bojen ji cûreyên atomên cûr be cûr pêkhatiye. Hemû tiştên ku me dor pêş dikin. Mînak, zindî bi piranî ji karbon, hîdrojen û oksîjenê pêk tên. Ev tenê sê heb ji wan elementên kimyewî û ji sedî zêdetir. Di nav elementên din de kanzayên mîna paxir, qela, hesin û zêr, gazên mîna hîdrojen û helyûmê hene. Mîna blokên legoyekî hûn dikarin atomên cuda yên elementên din bînin berhev û dikarin çi tişta ku hat hişê we bikin. Atomek tevaba herî biçûk ya elementeke kimyewî ye. Lewre atomên zêrekê tevaba herî biçûk ya zêrê ye. Dema ku ez dibêjim biçûk, nayê wê wateyê ku nanoskopîk e. Atomek ji heba porê mirovekê di sed hezaran qatî tenêktir e. Ji ber vê yekê heke hûn nexwediyê mikroskopeke elektronê ya bihêz bin, hûn dê nikaribin hebekî jî bibînin. Di demên berê mirov de divê baweriyê de bûn ku atom tişta herî biçûk ya li cîhanê ye. Ya rastî bêjeya atomê ji yewnanî tê û tê wateya êdî hew dikare perçe bibe. Îroj em dibînin ku ev ne rast e. Li gor teoriyê heke kêreke ya gelek biçûk û tu ji hebûya, hûn dê karibûna atoma zêreke perçe bikin û hûn dê di hundirê wê de çav li tiştên biçûktir jî bikevin. Lê wê demê êdî tu yê nexwediye zêrê bî, tenê tu yê xwediyê spiyan bî. Hemû atom ji hemna spiyên ku weke bin atomên parêkirî çêdibe. Ji atomên herî kêm biçûktir e û ev perçeyan ji atoman biçûktirin. Her wiha heke hûn atomên hesinekî hûr bikin û hûn van atoman têxin nav tomareke duyemîn, ji spiyên wekev dikarin gelek tomaran bi dest bixin. Lê bila li wir hesin an jî zêr nemîne. Perçeyên atomekê çi ne? Di hundirê gelek atoman da sê heb bin atomên cuda hene: proton, nötron û elektron. Proton û nötron di navenda atomê de weke dendik jî tê binavkirin, bi hevra tên pakêtkirin û elektronan ji wan gelekî biçûktirin li derve digerin. Mirov dema ku wêneyên atoman xêz dikin, elektronan di rêgehan de mîna mangên ku li deridora cîhanê dizêbirin nîşan didin. Ya rastî elektron ew qas bilez tev digerin ku mirov di derbekê de qet nizane bêka li ku ne. Wan mîna erebeyên pêşbirkan ên ku gelekî bilez dikarin tev bigerin texayül bikin. Hema di heman demê de li her derê ne. Ji ber vê yekê hûn dê hin pirtikên elektronan xêz bikin ku bibînin ku di qadên xûman de ji wan re orbital tê gotin. Ya ku atoma zêreke jiya hesinekî cudatir dike, hejmara proton, nötron û elektronên di hundirê wê de ye. Dema ku hûn tenê hesinekî perçe bikin,
26 proton û 30 nötronên ku di dendikê de bi hev re kombî û 26 elektronên ku li derve digere hûndê bibînin. Atoma zêreke girantir û mezintir e. Wê bikin du felqe. Hûndê di dendikê de 79 proton, 118 nötron û 79 elektronên li kêlekê di zîvire bibînin. Nötron, elektron û protonên hesin û zêran wek hebin. Tenê hejmarên wê yên cuda hene. Li gor teoriyê hûn dikarin atomên hesinê bistînin û her yekê 53 proton, 88 nötron û 53 elektronan lê zêde bikin û hesin veguhezînin zêrê. Lê ev bi qasî ku xuya dike hêsan bûya, em dikarin têkevin behsê ku hemû kimyagerên li cîhanê bi rastî jî ew dê gelek dewlemend bibin. Lê em wisa difikirin ku em atoman bi gelekî hêsanî dikarin veguhezînin atomên din. Çend elementên ewil hûn dê çawa çêkin. Hûn dê bi hîdrojenê dest pê bikin. Ji ber ku protonek, elektronek wê heye û qet nötron nahewîne. Heke hûn protonekê din, elektronekê din û du heb nötron tevlê bikin, hûn dê atoma helyûmekê bi dest bixin. Protonek, elektronekê din û du nötronê din tevlê wê bikin, hûn ê lîtyûmekê kanza bi dest bixin. Lê mêze bike bê çawa dixebite. Di hemû atoman da hejmarên proton û elektronan wek hebe. Hejmarên nötronê hema wekeyê protonê ye. Ji hejmara protonên atomekê ra jimareya atoman tê gotin û ji wê ra dibêje ku divê hûn xwediyê atomeke çawa bin. Heke jimareya atomê yek be, tê wê wateyê ku ew hîdrojen e. Heke sisê be, lîtyûm. 4 be, berîlyûm û her wekî din. Ji hejmara proton û nötronên ku tên bahevdû re, barîsteya atomî ya dîmenayî tê gotin. Gava ku giraniya atomê ya hîdrojenê yek be, ya helyûmê 4 e. Ji ber ku di hundirê wê de du proton û du nötron hene. Bi gotineke din atomeke helyûmê jiya hîdrojenê 4 qat girantir e. Atomeke berîlyûmê jî 9 qat girantir e.